Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha ez ê biçim Almanya li gel mamoste Necah Hîvo endama endama nûneratiya Ewropa ya ENKS'ê niha li gel min ê dema te baş be. Dema te baş be. Mamoste Necah beriya niha nûneratiya Ewropa ya ENKS'ê çalakiyek li dar xist ji bo piştgiriya qurbaniyên teqîna Qamişlo û danheva alîkariyan ji bo malbatên qurbaniyan. Her wiha biryar e di nehê vê mehê de Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava çalakiyekê li dar bixwe ji bo piştgiriya qurbaniyên teqîna Qamişlo û di yazdehê vê mehê de jî Nûneratiya Ewropa ya ENKS'ê wê çalakiyekê ji bo heman ji bo piştgiriya qurbaniyan yê teqîna Qamişlo wê li dar bixe. Yanî ji ber çi hûn çalakiyan ji bo piştgiriya qurbaniyên Qamişlo li dar dixin diriya ahingar e? Baş e saet xweş. Serçava. Bi rastî piştî komkujiya li Qamişlo çêbû li me pêwîst bû em weke nûnertiya Encûmena Niştimanî Kurdî li Ewropa ku em ser vê êş û derdê xwediyê xwe li bajarê Qamişlo em weke alîkarîkê bidin vî miletê xwe hêja. Di vê mijarê de te behs kir jî ku di 28 ê heyva heşta em Plana me dest pê kiribû li bajarê Hêrnê. Bi rastî me dixwest di riya huner em dengekî weke gotiye dengekî zelal, dengekî bi birîn em bigihênin va kesê xwe. Karê me berdewam e weke konserta Yekîtiya Xwendevanê û Ciwanê Kurdistan di mehê di nihê heyva niha. Bi alîkariya bi rastî dezgeha Şivan Perwer li bajarê Dortmund. Ew jî bi rastî hezirîke mezin jê re dibê. Karê me ne ser vê mijarê tenê disekinê, karê me berdewam e li Hanover jî li 16 heyva niha dezgeha Şivan Perwer û Encûmana Niştimanî Kurdî jî ew jî karek bi rastî çima ji riya Aheng yanî ew tiştê herî zelal e ku em karin ji riya wê em bigihênin heyî weke gotiye dengê siyasetê û dengê êş û zulm û zoriyê negiha. Mecalisê me yê mehellî jî em karin bêjin li hemû bajarê Ewropa ew jî berdewam e di vê planê de, di vê alîkariyê. Em bi hêvî ne. Ku em karîbin weke Encûmana Niştimanî Kurdî li Sûrî em emzeke piçûk bidine va kesê xwe hêja di vê mijarê de. Baş e Mamoste Necah, di çalakiya we ya berî niha ya ku hat lidarxistin, we çiqas pere we dan hev ji bo malbatên qurbaniyên teqîna Qamişlo? Dikarî ji me re behsa meblexê ji me re bike, we çiqas da hev? Bi rastî yanî meblex yanî meblexekî bi nisbet weke gotiye ji wê komkujiyê re bi rastî hêviyê me ne ew bûn bes dîsa em berdewam bûn. Bi rastî weke ez ji te re bêjim teqrîba 4000 euro meblexekî gelekî besît bû bes karê me weke min ji te re got berdewam e di vê planê de. Baş e hûn ê çawa Ev pereyên ku hûn didin hevdu, ev danhev yê ku hûn didin hevdu ji bo malbatê qurbaniyên teqîna Qamişlo, hûn ê bi çi awayî belav bikin li ser wan? Hûn ê çawa belav bikin? Bi rastî di vê mijarê de weke komîtek hatiye şekilandin. Em ê bi rengekî weke gotiye ji kesê me yê qanûnî, ji kesê me yê weke gotiye mesûlê malî di va komîte. Wê karîbin weke gotiye bi rengekî bigihênin va kesê hêja. Baş e, çi çalakiyên wê dî hene di rojên bê de mamoste Necah? Bi Xwedê weke min gote te di 16 heyva niha û konserta mezin niha kê ya Yekîtiya Xwendevanê Ciwanî Kurdistan di nihê heyva niha ya ku niha kê bi rastî ber bi çav ve bi alîkariya destgeha Şivan Perwer bi rastî gelkî çav ser e di vê demê de. Baş e mamoste Necah, pirsa min ê dawî ji te re ev e, çima tenê ji bo teqîna Qamişlo hûn çalakiyan li dar dixin? Yanî gelek teqîn li bajarê Qamişlo hatin rûdan. Çima teqîna Qamişlo we çalakî tên lidarxistin li bajarê Ewropa? Li welatê Ewropa Na bi rastî weke Encûmana Niştimanî Kurdî û weke Nûnertiya Ewropa ez karim weke dibêjin bi emanê dibêjim li hemû komkujiya sekinî bes komkujiya li bajarê Qamişlo çêbû. Bi rastî weke em yanî heke em tabîreke mezin nedinê em bê weke jenosaytek bû ji Kurda re bi rastî weke faciek bû ji miletê Kurd re bi tevayî. Belê ji Elmanya mamoste Necah Hîvo endama Nûneratiya Ewropa ya ENKS'ê ji Elmanya bi awayekî zindî til gel me bû gelek spas.